سینان çift yürek parlamenterê Dem Partî û Serokê Partiya Komûnîsta Kurdistanê ji Ankarê li gel min. Hekek Sînan demete xweş be, bi xêr hatî. Navkeşê xaşê davê gelek spas mala xwe. Ez Serokê Partiya Komûnîstê me, ez endamê Rêveberiya Partiya Komûnîstê. Tamam. Ez her demê te weke Serokê Partiyê nas dikim kek Sînan. Zor spas mala xwe. Gelekî spas kêfxweş bû mala te ava ku tu bûyî mîvanê min ez hez dikim vê pirsê bikim yanî sirrî Sûreya Önder dibêje dibe ku dema pêş de ew biçin roj ava jî min xwest li ser vê yekê tiştekî bêjî. Ez serê vayî bêjim serî de zor spas ji bo vê derfetê. Silava rêz ji hemû temaşemanê me re. Niha peyama Öcalan giring e. Ji bo em bên pêkeçek berde. Dawî jî PKK daxwanî da peyamda got ki em banga Öcalan serrast bûnin, em ê ji gor wê jî gavê wek em bên pratik bavêjin. Belê. Ev tê vê ki li Kurdistana Bakur êdî devleta Tirkiye nikana bêje ki heta îro li ser me bandora weke em têkoşîna şekdarî hebû min nikawî gav bavitanin. Lê êdî em bên bandora şekdarî li ser siyasetê radibiye. Mesela Kurd, mesela Kurdistanê ji gor berê daha teazî, daha vekirî di hemêza devletê de. Gerek serî de em binê vê çizek bikin. Yani em bên têkoşîna an sivîl aniyan şekdarî ji bo çareserkirina mesela Kurd ewna hacetin. Lê sedema wî esas mesela Kurd e Kurdistanê. Hacetê guhartin tên berdan gelê Kurd li guhartina sosyolojiya nû hacet û wek em bên rêbazê têkoşîna nû dide ber xwe. Lê mesela çareserkirina piskirêka Kurd e Kurdistanê banga me ji devletê re ye. Kerem kin bira plansaziyeka xwe hava bikin ne wisa. Bugünkü baya çektine berdan em jî ji bo piskirêka Kurd û plansaziya me vaya. Daha şember em bana devletê dikin, bana ittifaka cumhur dikin. Bira demildes ve mesele binin meclisa Türkiye. Em dur da menaqeşe bikin, mesela Kürtçiye, mesela Kurdistançiye döş bu, İroçiye, çareserkirina wî çiye, armanj dikine ki destura nû ava bikin. Hebûna milletê Kurd di desturê da bigre negre zimanê Kurdî bi we zimanê perwerdê û fermî em bên girtiyên siyasî bên berdan li ser vana di meclis re kur û fere em menaqeşe bikin. Ev çav, ev den bawerî navgelê hêdî dî çilibe ki devlet daxwaz dike gavekî bavêje. Na eger devlet bêje ki me heliqandin, me perliqandin, zatîn bela bûn, emna radest nemidon ev şevşeke mezin e. Baş, ez warim ser pirsa xwe ku min kiribû serdana Dem Partî ji bo yani serdana Şanda İmralî ji bo Rojavayê Kurdistanê. Niha li derexê wê de em wek prensîpo li ser tiştên nivîskî em biskin. Em bên daxwaniya Öcalan bi nivîskî û derexê wê de li ser pirsa we ez bersî bidim. Lê ser gotina yani gotin şiye çi newê em her nerin er ser wayî neskirim lê wayî bêjim. Li her çar parçayê Kurdistanê olu diaspora îro guhû çavê gelê me li her zêde li ser Xuseriya Rojava ye. Xuseriya Rojava îro geleng ji bo hikûmetê Herêmê Kurdistan zî giring e. Ji bo Paristina wî zî giring e. Ji bo her çar parçayê Kurdistan giring e. Li her zêde ji bo Kurdistana Bakur giring e. Ji bo wê em bêjin Paristina statûya wê hebûna statûya wê bi wek formata îro di sistema em pergala nû ya Sûrîda bê qebûl kirin, nê qebûl kirin. Mesela giring ev mesela me ev kê çi gotin kî negotin lê zêdetir ev xweya ki serî demirîna me ve bu sistema unîter ya esat hilveşiya lê berê heteşê zî armanj dike ki sistema car de yek dengî yek rengî wek unîter sistemekî pêkmine ev ne mümkün e. Gelê Durzî qebûl nake, gelê Alevî qebûl nake, gelê Kurdî qebûl nake. Kî dixwaze ki em bên Xuseriya Rojava statiya wî rave yan em bên radesta hete tarî şan bikin bira îro gelê Durzîye binire. Eger mixabin
مخابن اسرائیل نبونا ایرو دستلاتاریا هیئت تاریشام او درزی و گل درزی قطعام کرنا کمپوژه خمزن پکمیانا جبوه مثلا گرینگ وای برای هتشش باش بزنه که دستلاتاریا و دستلاتاریا که موقته کاک سینور داشته هفنم yani Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê çima ez vê dibêjim yani Kurdên Rojava li bendê ne ku hûn bi awayê dîplomatîk bi awayê danûstandinan bi wan re bibin alîkar ji ber ku divê demê de alîkarî ji bo wan tê xwestin rastî yani ew jî çaverê ne meselen şanda we hate vê derê hate Başûrê Kurdistanê li gel serkirdeyên Kurd hevdîtin pêk anîn baş dibe bêguman ku şandek ji we biçin Rojava jî qet nebe piştgiriya xwe ji bo Rojavayê Kurdistanê nîşan bidin. Kurdên Rojava pir ji bo Bakurê Kurdistanê kedeke gelekî mezin don. Tu vê baş dizanî. Rast e. Ya ji bo Bakurê Kurdistanê serxet û binxet. Yani têkiliyê Kurdistana em bên Bakur û ya Rojava ji gor Bakur û ya em bên Başûr herî zêde giring in. Vakt tağ bela bun, bajar bun di parça, binxet û bin serxetman. Serlêdana heyeta Dem Partiye, ki heyeteke berfere bû, li Hikûmet Herêmê Kurdistan, Birêz Mesûd Barzanî, Partî Demokrat Kurdistan, Partî Niştimanî ve Yekîtiya Partiya Niştimanî, gelek giring bû, diyalog gelek giring e, ji bo Kurda eger ittifaq pêk nevezî diyalog pir mezin e giring e. O piştgiriya em bên her du partiyê mezin Hikûmet Herêmê Kurdistan zî ji bo pêvajiya nû piştgirî dana em bên heyeta Dem Partî. Em êvî dikin ki heyeta Dem Perî li serlêdana dîtin xwe bêjim serlêdana Westeriya Rojava bike ji bo parîstina statûya wana piştgiriyê bidê. Em li teniştê venin, em pişta venin wek em gelê Bakur siyasetmedarê Bakur Dem Partî hemû em bên rêxistin em li teniştê venin li piştê venin ji bo statiya xwe hûn biparêzin dest me çitê em bikin ger helbesta siyaseta Bakur ew be. Da hêvî dikim ew serdan pêk were û binxet û serxet bi kêmanî dilê Kurdan da nemîne kek Sînan. Tiştek mixwast tiştekî bizanibim. Qet tu hewldan ti sinyal ji aliyê hikûmeta Tirkiye ve hene li hemberî banga Ocalan? Ad meclisê de hûn de saziya gelemperî yani genel kurulê de derketim hatim. Vê derê ve. Axiftinê xwe kirin. Zaten axiftina mizî heye zêbînim ziman vê meselê. Dibêjin ki yani gelekê wana işte bê teror re bê Tirkiye. Tirkiye bê teror. Em bên em vê meselê xilas bûn ve Tirkiye li qeyda xwe li giraniya xwe xilas dibiye. Ew mesela çareser dibiye, pêşiya Tirkiye vedibiye. Lê ji bo çareserkirina mesela Kurdistanê qet kes tiştekî nabêje. Yani nabêjin ki bank kirin çektire berdan ew mesela daha bi vekirî tê rojevê mesela Kurdistanê. Em ew baş dizanin. Em zî baş dizanin. Mesela Tirkiye mesela hacet û rêv rêbaza têkoşînê ne? Mesela neteviya Kurd. Berê 12 Eylûlê li Kurdistana Bakur hûn baş dizanin. Em baş dizanin. Weke bim siyaseta çekdarî tune bû. Siyaseta sivîl hebû ve gelekî girseyî bû. 12 Eylûl li dijî kê pêk hat? Her zêde li dijî weke bim siyaseta sivîl ya Kurd pêk hat. Ji bo wê bira baş bizanin yani mesela Kurdistanê di holê de di meclisê de îro hatin axiftin qet keşî tişek negot. Sivek eger ez biaxim em ê bêjin rokê pêş evê meselê bînin meclisê. Mesela Kurdistanê herî vekilî de hemê zêwe de ye hûn niqan li vê meselê birevin daha zêde em bên mesela Kurdistanê girîng dibe. Eger hûn hebûna milletê Kurd qebûl nekin. Eger hûn zimanê Kurd qebûl nekin. Eger hûn em bên şert û mercê li ser vekemên Yekîtiya Ewropa digotin ji bo rêverberiya herêmî û evê xwe şehrê xwe ranekin evê çaxê çareserkirina mesela Kurd çi ye? Qet tiştetine hêla devletê de em hêvî dikin ki rokê pêş de plansaziyeka xwe diyar bikin ragiştî re ragişî zî benda vê ye ka devletê çi bêje? Hinek nivîskar dibêjin, hinek rewşenbîr dibêjin, hinek kadroyê vekemên AKP dibêjin lê mesele vaya gerek
حکومت اتفاق جمهور به فرمی پلانسازی اکاخور لسر داخوانیا برز و جلان اشکرت کرد را کشترم گلک سپاس ده هر دمه آخافترین باش ده پارلمان داد کی دشوپینم گلک سپاس که سینان چفتورک پارلمانتری دم پارتی و اندام رهبری پارتیا کمونیست کردستانش باجار انقره زو سپاس جبو درفت و سرکتن دو خواهد جواره از بکیف خاشیم و دشوپینم مالا با مالا تا گلک سپاس